Xelepkê min bide min. Me vêga darê xwe tornoyê de derbas kir. Em hatin aşema firnê. Em ê vêga darê xwe ji firnê derbixin. Darê me ji bo ku buhara xwe bigire em ê vêga me wî derxist. Me vî darê xwe tornoyê de ek kiribû. Ayca vêga em ê xwar bikin. Em ê wî bitewînin. Me vî da tewandina me ama ji bo ku sandaliyê me çêbibe. Darekî dirêj bide. Me vî darê xwe wisa kir. Me anî sewiya sandalye. Em ê ji vî darî sandalye çêbikin. Em ê vêga derbasî hundir bibin. Em ê vêga sandaliyê xwe çê bikin. Sandalî çêkirin ne rehet e. Mîca bizmarî lê bikin. Em cana bizmara li destê xwe jî dixin. Îcar lê bixin. Alîkî sandalye me hediye. Em jê re dibên îskele. Îskela me qediya. Îca wê em ê vêga bişînin ber destê motikçiyê. Evî îşê me bi yekî naqede. Her her yekê îşî wî ayrî ye. A li virê qediya. Em ê caviya bibin wî alî. Vêga ev îskela ku min çêkir, min hanî ber destê sargijê. Ê vêga viya sargî bike, mo ewilê motîfê dorayî lê bixe, wê paşê sargî lastîkî em jê re dibêjin. Em jê re dibên plastîk. Evî sargî. Ev ya plastîk e. Ji bo ku bizmarê me lê daye, bizmarê me qepat bibe. Ê vê gaviya çê bike wê dawî motîfê kêleka wî ekî biqedî wê hare boyaxê. Sandalyê me qediya. Em ê vê gavê sandalyê xwe derxin derve. Em ê zimparayî bikin, em ê boyaxayî bavênê. Em ê bibin derve. Ev sandalyê ku min îskela wî çêkir, me bir de distê motîf çê. Motîf lastîkî lê da, motîfî lê da, me anî derve ber distê zimpara jî. Ê vêga zimpara jî viya xweşik zimpara bike, em ê viya kê boyaxa wî bavêjinê. Yanî zimpara ji bo çi zimpara dibe? Sandalî çixa zimpara wî xweşik bibe, heqwa boyaxa wî xweşik derdikeve. Hem emrê wî zêde dibe. Gava heta vernîk li serê be, sandalye tişkî pê nabe. Heya 20 salî, 30 salî tişkî pê nabe. Yeter kî bira vernîga wî serê neçe. Ji ber wê em sandalî xweşik zimpare dikin. Temam, vêga sandalyê me zimparayî qediya. Em îca çer bikin, em ê wî bavêjine xazanê, em ê boyaxa wî bavêjine. Sam boya weyne. Em ji vê boyaxê re dibêjin sûbazî. Yanî ev ya sadece reng didê. Reng dide sandalî. Em paşê jî em ê vernîgayî bavênê. Sandalyê me subayaxa wî qediya. Em ê îca vêga dêrin ber tavê heta ku piçkekî ziwa bibe. Em ê îcar paşê dor giyayê bavêjinê. Kursiyê me ziwa bû. Çike heta ku kursî ziwa nebe em nikarin vernîgayî bavêjinê. Kursiyê me ziwa bû îca em ê vernîgayî bavêjinê. Em ê vêga kursiyê xwe wey nivîn ser teneke. Ev boyax ji bo ku sandalî emrê wî zêde bibe. Hem parlaq dike hem sandalî xweşik dike. Sandaliyê me qediya, boyaxa wî jî qediya. Îca em ê ji virê bişînin mexazeyê.